Her kes mereq dike vê gavê şer li kû derê rû dide. Şer çawa derket, li kîjan aliyê Tebqayê û çendîn dûrî wê ye şer rû dide. Ev nexşeya hane bînernêja ku em ê niha tê de behsa rewşa meydanî bikin a li ser erdê, tê de aliyên şer, aliyên êrîşan bi we re bi parve bikin. Niha wekî hûn dibînin Dêrhafir ev e li rojhilatî Helebê ye ango li ser riya Reqa û Helebê ye deverek bi vî awayî bû herî dawî Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî doh ragihandibû ku di encama lihevkirinekê û ji bo daxwazên navneteweyî pêk bînin şervanên xwe jê vedikişînin ango ji Dêrhafir û Meskenê tînin li vê xetê bi cî dikin ew jî xeta Dipsî Efnan e. Ew jî li rojavayî Feratê ye bîner neja di navbera Tebqa û Meskenê de ye. Ev lihevkirina han di kêliya wê de hat bi binpêkirin. Çeteyan xiyanet li vê peymanê kir bi tevî ku bi sponseriyek navneteweyî çêbûye. Hîna şervan ji vê derê derneketibûn, rê li wan girtin û ji pişt ve êrîşî wan kirin. Qesedê dibêje ku hejmarek şervanên wan di wê êrîşê de şehîd bûn, birîndar bûn û hejmarek jî li wê derê hatine dorpêçkirin, ji aliyên navneteweyî re gotin hûn berpirsyarê jiyana van şervanan in. Ev bûyerê han bi vî awayî derketin û rû dan. Van çeteyan xwestin êrîşa xwe dewam bikin bi taybet li aliyê Dipsî Efnan ku ew gundeke 40 kîlometreyan dûrî navenda Tebqayê ye. Di van kêliyan de bi taybet li rojavayî Tebqayê şer li wê derê rû dide. Yanî ev çete di vê derê de êrîş dikin dixwazin Wê xetê jî bişkînin, lê Qesedê dibêje ku wan xetê xwe yê parastinê li wê derê xurt kirine. Ji aliyê başûrê Tebqayê ve jî bi taybet li ew zeviyên petrolê yên El Sewra li wê derê jî êrîş niha berdewam e, şerekî dijwar li wê derê diqewime. Ev aliyê han ê balafirxaneya Tebqayê ye. ku niha temaşe dikin aliyê başûrê Tebqayê ji vir jî êrîş dikin. Ev jî bêtirî 40 kîlometreyan dûrî bajarê Tebqayê ye û şer û pevçûnekî giran li van her du baskan ango li Dipsî Efnan ku li rojavayê Tebqayê ye û li başûrê Tebqayê jî bi taybet li ser riya Selemiyê şer li wê derê dijwar ê dijwar diqewime. Qesedê herî dawiyê ragihand ku ji aliyê deriyê Resafê ve jî Ev çete êrîş dikin ew jî li gundewarên Reqayê ye. Niha şer û pevçûnekî giran li sê baskan li derdora Tebqayê rû dide. Qesedê dibêje ku wan bersivên tund didin yanî didin van êrîşan û wan bi paş de vedigerînin. Li Reqa û Tebqayê li her du kantonan bi giştî qedexeya derketina derve hatiye ragihandin li gor ku Desteya Hundirîn a wan her du kantonan ragihandiye bi taybet piştî aloziya ku li wê derê derket halê hazir şer bi vî awayî ye pêşketinên meydanî bi vî rengî ne. Em ê her kêlî jî bi we re bi par ve bikin çi guhertinek li ser erdê çêbibe ji we re ragihînin û rewş li wê derê bi çi awayî rû dide.